Silav, ez Sîrwan Quço me di vê bernameya taybet bi we re dimînim. Mêvanê min vê carê Sîrwan Hecî Berko ye ku bi xwe jî Rêveberê Giştî yê Dezgeha Arta ji bo Ragihandin û Geşepêdanê ye. Sîrwan tu bi xêr hatî. Gelek spas Sîrwan. Sîrwan tu rojê li cîkî ye, tu îro li Washingtonê, berî çend roja tu li Amûdê bû, berî wê tu li Elmanya bû, tu dîs vegeriya Elmanya. Gelekî kesê ku te dişopînin bi taybet ser dezgehên medya civakî dibêjin eva yekî gerok e, gelkî digere. Em ê helbet behsa serdana te ya Washington bikin lê ez dixwazim bi giştî heger tu ji bo bînerên Dengê Amerîka re behsa dezgeha xwe bike. Dezgeha te gelek karê ragihandinê li Rojava dike. Di nav de jî ya herî navdar radyoya Arta FM e. Heger bi kurtî tu behsa xwe yanî tu behsa xwe di rûyê Arta re bike. Gelek spas ji bo vê derfetê. Rast e ez gelekî digerim lê gera min girêdayî bi kar ve. Ez li dinyayê gişî digerim ji bo ku ez karibim peyamê li hundir bigînim derve û piştgiriya derve ji bo hundir misoger bikim ji bo berdewame karê me. Arta di şeşê heyva hefta ya 2024 de em ê 11 saliya damezrandina wê pîroz bikin a yê radyoya Arta. Dûr piştre bû dezgehek ku îro ji bilî Radyoya Arta, Radyoya El Firatiyê heye li Reqa û Dêrê û Kampa Holê û Radyoya Zîn heye ku projeyeke ya jinan e ji bo civakê ye. Wekî din em di warên diyaloga di navbera genca de, diyaloga di navbera komên ê netewî û olî em pêk tînin. Em hewl didin ku derfetan çêbikin ji bo xelk bi hevdûr biaxivin, ji hevdû fêm bikin, ji bo karibin kêşeyê xwe destnîşan bikin û çareseriyên hevbeş ji van kêşeyan re peyda bikin. Yanî Arta di van 11 salên dawî de bûye navek û zehmet e di jîngeha ragihandinê di 11 sala tu bibi brandek, dikare bi brandek ji xwe çêke. Zehmet e gava ku perê siyasî ne di nav de bi, ji ber ku Arta yek ji wan ji kêm rêxistinayê ku bi awayekî serbixwe xwe li ser erdê li Rojava bi rê ve dibe. Sirra wê çi ye ku we karîbû him 11 sala bimînin li ser xwe bimînin ji ber ku em dizanin gelek dezgehên ragihandinê di destpêka şerê Sûriyê de derketin û dûr ve mirîn, çûn neman lê we berdewam kir. We ne tenê berdewam kir, we karîbû biba niha yanî li gor du sê lêkolînên ku ez bi xwe agahdar im yek ji radyoyan herî guhdarkirî li ku herî zêde tê guhdarîkirin li Bakur û Rojhilatê Sûriyê û Rojava jî. Sirra wê yekê çi ye Sîrwan? Sirra wê ew e ku em hene ji bo xelkê û em hene di nav xelkê de. Sirra wê ew e ku bi rastî ti ejindên me yên siyasî, hizbî, ejindên ji bo desthilatê tune ne. Yani em naxwazin tiştekî bifiroşin xelkê. Em dixwazin alîkariya xelkên xwe bikin. Ji ber welatê me ye û derfetek bi me re çêbûye. Azadiyek ta radeyekê heye, yanî xelkên deverê xwe bi xwe bi rê ve dibin û di wê çarçoveyê han de derfetek me heye ku em xizmetê bikin, ku em yanî li xelkê guhdarî bikin, em bihêlin dengê wan bigihên hev, em bihêlin ew bi hevdûr biaxivin, bidûn û bistînin, em em agahiyan bidin wan, em ji wan re çalakiya pêk bînin, huner, Karê muzîkê yanî sira wê ew e ku em girêdayî xaka xwe ne, em girêdayî xelkê xwe ne û sira wê ew e ku em bawerî di wê baweriyê din ku em nekin ji xwe re wê ti carî kesek ji bo me neke. Belê, divê ez bînim bîna bînena ji ya ji wan re bêjim heger te negotibe Arta ne tenê bi kurdî weşanê dike her wiha bi erebî û siryanî û ermenî jî ne? Bi ermenî jî heta radeyekê heta demekê niha rawestiyayê weşana bi ermenî lê bi siryanî bi Bi erebî û bi kurdî ne tenê bi kurdî, bi devoka Kobanî, bi devoka Dêrikê, bi devoka Amûdê, Ofîsê wan van devera gişa ne wilo? Van devera gişa hene yanî bi devoka Efrînê. Yanî em hewl didin ku zimanê kurdî ewqasî dewlemend e ku her yek wek ku ew li mala xwe û li kolanê diaxive li ser arta dengê xwe bigihîne xelkê. Belê. Baş em werin ser serdana te yê Washington ev çend roj tu li vir î, te gelek civîn pêk anîne. Çi te Washington? Arta dezgehek li Rojavayê, dezgehek ragihandinê çi karê te li Washington heta got? Washington yanî giringtirîn paytexta li dinyayê ku îro ro bandora wê li ser Sûriye heye. Hêzên Amerîkî li devera me ne. Bi saya hêzên Amerîkî îro ro em di aramiyekê de dijîn. Rast em ji hin biryarên wê yên dema bihurî de nerazî ne. Mesela gorê dan Tirkiye ku Efrînê û Girê Spî, Til Abyad û Serê Kaniyê dagir bike, bihêle Tirkî êrîşên berdewam li dijî bingeha devera me destkeftiyên ku vê deverê bi dest xistine Tirk xelkên me bikuje, em nerazî ne ji vê helwesta Tirkiyê lê a hêzên Emrîkî. Lê Amerîka welatek bê hebûna wê ya leşkerî li ser zemînê wê rewşa me wê cuda baya, wê ne wek niha baya, ez bawer im wê xerabtir baya. Ji alîkê vê ji alîkê din ve em dixwazin timî yanî Tiştê ku li hundir çêdibe em bigihînin derve. Xelkên derve ne tenê bibihîzin bê çi çêdibe. Na, ji ber ku ez her timî diçim welêt, ez bi xelkê re didim û distînim, ez dibînim çi çêdibe, ez rewşê nas dikim, ez dixwazim rasterast peywendiyê bikim bi Ewropiyar, bi Emrîkiyar re û ji ber ku li vê derê derfet hene di riya van danûstendina re ku em piştgiriyê bi dest bixînin, piştgiriya manewî, piştgiriya zanebûnê Û car carna piştgiriya a diravî, a fend, piştgiriya madî ji bo em karin projeyê xwe berdewam bikin. Tu kê dibîne? Tu hikûmeta Amerîkî dibîne? Dezgeh çi kî ne evê tu wan dibîne heger dikaribe li gel me parve bike? Yanî ez USAID ew dezgeha a a geşepêdanê ya navnetewî ya Amerîkî ez bi wan rûniştim berî vê hevpeyvînê ez li wê derê bûm. Berî du roja jî ez bi Kesekî ji wan re axivîm. Ez helweha bi IREX re rûniştim ku ew jî rêxistineke ji bo keşebêdanê û perwerdeyê bi salan piştgiriya Arta kir. Di riya yanî Wezareta Derve di riya IREX re piştgirî dida Arta yanî pere didan Arta ji bo ku Arta karibe karê xwe bike û Voice of America re li vî deverê re em dixwazin tim hevkarî çêbibin bi dezgehên wek ê ragihandinê li dinyayê û bi taybetî. Ev derfetek ez bînim bîra bîneran jî ku Arta bo dema salekê hevpara Dengê Amerîka bû hat rawestandin. Em hêvîdar in ku carek din nû bibin bibin şirîkê. Ji ber lo ez li vê derê me yanî em hewl bidin di dema bihurî de yanî gelek tiştên baş çêbûn, carna şaşfêmkirin çêbûn, carna çewtî çêbûn lê Timî firset heye ku mirov berdewam bike, hevdû bi dû bistîne û li wan xalan bigere yên ku me digihîne hevdû. Ez bawer im Dengê Amerîka kare bi naveroka bernameyên xwe sûdê ji Arta bike û Arta dikare sûdê ji berhemên Dengê Amerîka bike û hevkariyek muesesatî di orta me de çêbibe. Û sibê jî roja pêncşemê ez ê Li mêvanê Wezareta Derve ya Amerîkî bim, li wê derê ez ê bi bi 19 karmendên beşên cuda yên Wezareta Derve re rûnêm ji bo ez ji wan re behsa rewşê bikim û ji wan re bêjim bê di nerîna me de riya herî baş çi ye ku ew alîkariyê bikin ji bo xelkê Sûriyê bi giştî û xelkên Rojava bi taybetî. Ji ber ku niha ev çend sal e û tiştekî normal e şerê Sûriyê bêtirî deh sal bi ser deh sala ketiye û li Washington gelek kes dibêjin Êdî ew girêngpêdayîna bi bi doseya Sûrî bi giştî û ya Rojava bi taybetî kêm bûye. Tiştekî normal e gava ku şer dirêj dike. Tu pê dihise di van civînê xwe tu pê dihise ku ew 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 girîngiya ku dezgehên Amerîkî didin Sûriyê bi giştî û û dezgehên ragihandinê li Sûriyê bi taybetî di nav de jî li Rojava tu pê dihise ew yek rast e. 100% ez pê dihisim lê min ev dizanîbû berî ez bêm vir. Ji ber wê yekê ez hatim. Ji bo ku ez ji wan re bêjim, ji bo ez nerînin din pêşkêşî wan bikim, fikrin din pêşkêşî wan bikim, ez wan bala wan bikişînim ser tiştin din. Yanî Amerîkî jî dixwazin, dixwazin alîkariyê bikin. Dibe ku di dema bihurî de gelek hewldan kirin di warên civaka sivîl de, di warê geşepêdanê de. Lê ji me jî tê xwestin ku em dizanin û Amerîka heye û derfetên wê heye û dixwaze alîkariyê bike. Em çareseriya pêşkêşî wan bikin bê bi çi awayî ew dikarin bi şêweyê herî baş xizmeta xelkê li deverê bikin. Lê ji aliyê we ve çima çima girîng e ku Amerîka girîngiyê bide alîkariya we û kesên wek we û bi giştî doseya Rojava? Erê. Ji ber nirxên me yên hevbeş hene. Yanî xelkên li li deverê li Bakur Rojhilatê Sûriyê li Rojava nirxên wan û yên Amerîkî yên hevbeş hene di warê demokratiyetê, hevdû qebûlkirinê, pirrengî, pirçandî, pir netewî, pir olî, parastina mafê jinan, piştgiriya jinan a a a a a yanî nifşên nû, keç û xortan yanî ji berjewendiya Amerîkayê ku li wê deverê kesin hebin. Ku van nirxên wan beşdarî û beşdarî nirxên wan bibin û nirxên wan ê hevbeş hebin. Ji ber ku em dizanin li deverê ew yanî enerjiya negatîf a selbî li dijî Amerîka belav dibe bi taybetî piştî şerê ku niha li Xeza çêdibe. Yanî dikare bêje ti dostê Amerîka li deverê nema hene. Lê Kurd û xelkên deverê dîsî ji Amerîka wek dost dibînin û dibînin û Amerîka dikare roleke giringtir bilîze ji bo parastina deverê û ji bo peydakirina statuyekê ku ev azadiya ku li deverê hatiye zêdetir bibe û bê parastin. Baş e em werin ser tu behsa deverê dikin. Werin ser jîngeha mîdya li deverê yanî li Sûriyeyê yek ji welatên herî xerab e ji bo azadiya ragihandinê. Ji xwe di raporta berî du sê hefteye ya rêxistina Peyamnêrên bê sînor, Sûriyeyê bawer dikim di rêza berî dawî de ya du welat ji Sûrî xerabtir hebûn ew jî Efxanistan û Somal bû belkî yanî ji eslê 180 welatê Sûrî di rêza 178 de bû. Rojava jî di nav de ye lê gelek dezgehên ragihandinê dibêjin heta radeyekê ew hamişê azadiya ragihandinê ku li Rojava heye li deverên Rêveberiya Xweser heye ji deverên rejîmê û ê opozisyonê 100% baştir e. Lê dîsa jî gelek astengî hene. Sîrwan heger dikaribe ji bo berî em derbasî nav hinek hûrgiliya bibin Bi giştî ew astengiyên ku tên pêşiya we ji bo tu bi giştî neaxive, behsa dezgeha xwe bike. Astengiyê we çi ne li ser erdê? Astengiyê me berê her tiştî yanî Rojava rast rêveberiyek xweser heye, rast dezgeh hene lê ne yanî bi şêweyekî fermî nehatî pişirandin wek rêveberiyek ku bibe rêveberiyê xwedî Sîstemek qanûnî, sîstemek ku her kes mafê xwe nas bike, her kes erkê xwe nas bike, her kes kêşeyek wî hebe zanibe berê xwe bide kê. Ev dezgehên ku ku lazim in ji bo azadiyek 100% bê bidestxistin ew dezgeh tune ne. Yanî tiştê heyînî jî hene jî ezmûnên van dezgehan gelekî kêm in, destpêkê de ne. Yanî rew devereke ku di bin gefê de yî, gefeke berdewam de. Wext tune bû ku bi rastî tu dezgeha ava bike bi şêweyê herî baş. Lê tevî wilo jî rewşek heye ku em dikarin tê di kar bikin, şiklê ku em dixwazin tê di kar bikin, ji ber ku daxwaza me wek kar ta ew e em xizmeta xelkê bikin. Em li xelkê guhdarî bikin, em alîkariya wan bikin. Di vî warî de ti astengî ji me re çênabin yanî. Astengiyê ku hene ew e ino rêveberiya xweser û dezgehên wê û qesedê û dezgehên wê Yanî wek sîstemeke girtî ne, nahêle tu bibînî çi di nav de çêdibe û agahiyên ku ji te re pêwîst carê ji deverê biryarê tu nastînî û ji te re şirove nake. Wekî mînak em dixwazin nas bikin li ser çi esasî Rêveberiya Xweser nirxê kîloa genim kiriye 31 sent. Kesek ji berpirsên wê nayê û bi xelkê re neaxive. Di demokrat zelaliyek tune ye. Ji ber çi? Ji ber diyar e yanî rastiyek heye ditirsin ku xelk wê rastiyê nas bikin. Çima bitirs? Wer bêj kerem bik rastiyê bêj û xelk dûr karin teqîn bikin bê ev rastiya hanê baş e ya ne baş e. Yanî ev yek ji kêmanî ye. Belê di vê çarçoveyê de hûn dibêjin tiştê hûn dixwazin hûn dikin. Lê li aliyê din yanî rêveberî deselat yanî di vê haletê de rêveberiya xweser ne zelal e bo re ne vekiriye. Helbet ev yek dihêle mero tiştekî din bipirse madem xetê sor hene yanî hinek hêlê sor hene hûn nikarin derbas bin çi ne ew hêlên sor? 100% xetê sor hene yanî em ne dewletek demokratî ne xwedî dîrokek demokratî wek Amerîka ne. Dezgehên me yî şerê şerê berdewam ji bo demokratiyetê li cem me nih di van yanî salê dawî de çêbûye. Em em ezmûneke nû ne. Xetê sor li cem e tim ew in ji ber ku partiyên ku desthilatdar in li Rojhilata Navîn û li li herêmên ku Kurd lê dijîn, partiyên xwedî îdeolojiyên wan hene yanî. Tu nêzîkî van îdeolojiya bibe, tu nêzîkî yanî çi bêjin Meseleyên leşkerî em leşkerî bibe, tu meseleyên mezin ê girêdayî bi îdeolojî bibe, ev xetên sor in yanî dizan û bi rastî Em wek karta ne li wê derê ne ji bo em nêzîkî îdeolojiya hizbekê bibin. Yanî ev aya tiştekî din e, ne karê me ye. Meseleyê leşkerî jî em nabîn karê me ye. Ji ber ku em jê fêm nakin û ji ber ku ji bo tu karê. Leşkerî fêm bike perwerde jêr lazim e yanî. Yanî tu bi xwe li dengê Amerîkayê tu welatiyekî Amerîkî berî demekê te kursek çêkir ji bo tu karibi li welatên nîzaat û qeyranê tu karibi tev bigere. Te kursek sê roja çêkir qiyametek pere dengê Amerîka da ji bo vê kursê û lê ême em li welat ev derfet li cem me tune ne. Em nizanin çawa danûstendinê bi eskerar bikin. Esker nizane çawa danûstendinê bi kesê medenî bike. Ji ber lo em dibêjin Tu karê xwe bik, em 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 karê xwe bikin, em nêzîkî te nabin. Lê agahiyên pêwîst li ser çarenivîsa xelkê, li ser şerê ku dibe, li ser yanî goriyên ku têne di vî şerî de dikevin, em wan agahiya belav dikin. Lê em kûr naçin nav şerê ne meseleyê leşkerî. Erê, anka tu van tişta kişa dibêji, yanî pirsek klîşê heye, divê ez bikim. Dibêjin ragihandin desthilata çaran e. Tu çawa li vê li vê gotinê dinêrî? Dibe ku evaya li welatên xwedî sistemê demokratî, li welatên ku kongresa wan heye wek Amerîka ev rastî be. Car caran em di kitêba de wan tişta dixwînin yên ku ezmûnê xelkê pêşkêş dikin. Ê em wek radyoyek mehellî, xwecihî, xwemalî, radyoyek lokal ezmûna me bi xwe heye. Em xwe nabînin wek desthilat. Di wexta tu dibê tu desthilat i, mana wê tu di sîraekê de yî, tu şerekî diki. Tiştê ku ji me tê xwestin û ku em dikin di vê demê de ino em pêdiviyên rojane yên xelkê hene yanî pêdiviyên jina hene, mêra hene, cotkara hene, zaroka hene, pêdiviyên di warê tenduristiyê heye, di warê xwendinê de heye, di warê xizmetguzariyê heye, di warê kehreba de heye, di warê avê de heye, cotkariyê de heye, di warê di warê terfîhê de heye, pêdiviyên xweşiyê hene, Yanî pêdiviyên civakî hene. Di wê derê di tu ne disilat e, wê derê ragihandin çi ye? Alavek e ji bo xizmeta xelkê. Ê çima Sîrwan, çima bîskadin te di bersivek xwe de jî digot, çima desthilat ji we tirsî yanî çima yanî we çi kiriye? Hûn dibêjin em ne xwedî ecendeyê siyasî ne. Hûn wek Artaw lê dezgehên ragihandinê bi giştî çima desthilat ji Em bêjin mîdya serbixwe, medya serbixwe çima ji we tirse? Heger hûn ne xeter bin li ser wan, hûn xwe nabînin wek xeter li ser wan. Em ti carî ne xeter in ser ti kesî, lê em xeter in ser wî kesî ê ku dixwaze dijminayetiya xelkê bike, ê ku berjewendiya xwe datîne ser berjewendiya xelkê. Wexta tu desthilat bi, tu naxwaze xelk têr bin, Tu naxwaz xelk di aramiyê de bijîn, tu naxwaz kehreba wan hebe, ava wan hebe, dibistanên wan hebin, nexweşxaneyê wan hebin, wê çaxê te ji me bitirse, ji ber em eynê daxwaza van tişta dikin. Em dengê xelkê digihînin desthilatê, eynê ev tiştê hanê. Lê wexta ku tu desthilatek bi, ku tu ev ev ermancên ku me ana behs kir, ermancê te bin jî, tu carî ji ragihandinê netirse, ji ber ragihandin şirîkê te ye. Ragihandin alîkarê te yê, hevalê te yê. Ragihandin alavek e ku alîkariya te dike tu rêveberiya xelkê bike. Alîkariya te dike ku tu sîstema a baş ji bo xelkê tu bicî bînî. Ji ber wê yekê ez nabînim ragihandin desthilat e, ez dibînim ragihandin alavek e ji bo piştgiriya xelkê û ragihandin alavek e ji bo belavkirina hişmendiya a ku bêtir kar alîkariya xelkê bike. Ji ber Em li deverekê ne, em dorpêçkirî ne, yanî derfetên me yê gerê tune ne, dezgehên me yê ku zanebûnê belav bikin tune ne. Di riya ragihandinê re em karin zanebûnê û hişmendiyê belav bikin a ku bi kêrî xelkê tê ji bo karibin jiyana xwe yê rojane berdewam bikin. Çima pêdivî bi hebûna we heye? Yanî em bêjin behsa Rêveberiya Xweser bikin, Rêveberiya Xweser televîzyonek wan î fermî heye, bêtirî televîzyon, partiyên ser bi Rêveberiya Xweser yên serekî Televîzyonên wan hene bêtirî yekê, radyo hene, dezgehên wan ranghenê pir in. Çima wê çima pêdiviya we heye? Yanî em dîsa em vegerin têgeha medya serbixwe. Çima hebûna we girîng e? Ji ber yanî silta ne armanca me ye. Bes silta armanca wê ew e ku berdewam be, ku li ser kursiyê bimîne, ku desthilatdar be û alavên wê ragihandinê di vê çarçoweyê de ji bo vê berjewendiyê kar dikin. Ême wexta ku li cotkar Nerazî bin ji nirxê genim tên di arta diaxivin, berjewendiya me ew e û cotkar biaxivin. Lê silta ji ber ku biryarek stendiye wê alavên wê ragihandinê wê hewl bidin vê biryarê biparêzin. Yanî ne ji berjewendiya desthilatê ye, ne ji berjewendiya silta ye ku ku yanî ragihandinek wê ya azad hebe. Yanî ragihandina wê heye, karên baş dikin lê Bes xwedî ejendeyî lê xwedî ejendeyî û karên wê yên din hene di bin xizmeta vê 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 desthilatê di vê siltê de yî. Ême ejendê me yê desthilatê tune ne, ji me re ne giring e kî desthilatdar e, ji me re giring e desthilatdar xizmeta xelkê bikin û ji nav xelkê bin yanî. Baş e yanî 100% mijar kûr û dûdirêj û wext têra wê nake. Lê tiştekî girîng heye ev ev dezgeha ku te bi xwe ragihandiye Artha bi perê alîkariya ji derve hatiye û em tev dizanin ev alîkariya ji derve rokê ji rojan bivê nevên û gelek nimûneyên dinyayê hene û taybet welatên derdorê wê bisekine, wê raweste. Alternatîvê we çi ye ku hûn karibin berdewamiyê bidin van projeyan? Ji ber ku projen ku we wek me destpêkê digot we kiriye nav, we kiriye brand. Ji bo ku ev navaya ji dest we neyê dayîn, hûn ê çi bikin heta ku hûn misoger bikin berdewamî hebe? Ji roja ku me dest bi karê Arta kir, min bi xwe rewşa li Herêma Kurdistanê û li Iraqê baş şopand. 10 milyar dolar serf bû ji bo ragihandin û îro çi heye? Tenê qenewatên hizbî hene yan ê ku hizb piştgiriya. Mebesta te piştî 2003. Piştî 2003 taban. Me ji wê rojê di hesabê xwe kiriye no rojekê pere nemînin. Ana ana di rewşa niha de piraniya alîkariya ku digiya me rawestiya. Me çi kir? Karê ku li hundir Me misoger kir. Kesên ku li derve dijîn ê wek min niha ana em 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 xwebexş kar dikin, em bê pere kar dikin. Yanî ji me em çima hene? Em hene ji bo karê li hundir berdewam be. Karê li hundir neheye ji bo ku karekî bidim û ez pê bijîm. Rast e, yanî em tev di divê karek me hebû em jê bijîn. Lê halê hazir ez karim ji te re bêjim Arta Dolarek jî nege arta, wê arta berdewam be. Çima ji ber me haziriya xwe kirî. Avahiyek me heye. Avahiyek xweşik. Avahiyek xweşik gelek spas. Kafeyek me heye, zeviyên me hene. Me hesab kiriye nû rokê ji roja li gor rewşê em karibin rast e belkî ne bi vê mezinbûna niha, belkî em nikaribin li her deverê bin, belkî em nikaribin hejmara karmendê ku niha em biparêzin, hejmara karmenda ê di dema borî di hîn bêhtir bûn, lê ji ber rewşa aborî me kêm kir. Dibe ku em kêm bikin, diber ku dawî yekcar rewş xerab e, pênc kes, deh kes bimînin, lê ew pênc deh kes wê hewldanê xwe bikin û karê ku niha em dikin berdewam bikin û ji lo çêtir. Yanî arta dezgehek wê wê tim hebe heta ku ew zemîna kar li welêt berdewam be. Yanî tu tu geşbîn ji ber ku pirsa min î dawî wê ser wê yekê bi gelo tu geşbîn e em ne behsa hebûn û nebûna rêveberiya xweseriya ev ev rewşa defakto ku çêbûye dikin em ne behsa wê yekê dikin tu geşbîn î ku ev ev projeya te yan projeyên wek projeya te li Rojava di bin çi rewşeke siyasî de berdewam dikin? Ez geşbîn im ji ber ku Arta niha bûyî beşek ji deverê, bûyî beşek ji xelkê yanî ji ber a xelkê yî yanî zane û xelk wê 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 nehêlin dezgeha wan winda bibî yanî xelk wê derfetê bidin ku em karibin berdewam bikin bi çi şêweyî bijî lê wexta ku rewş ne yanî guhertinek çêbibin û em nema karibin kar bikin Yanî dîktatoriyek çêbibe li wê derê ku rê nede azadiya derbirînê, rê nede azadiya ragihandina a ku bi azadî kar dike, wê çaxê em ê mecbûr bin derkevin li derve û ji derve îca kar bikin. Lê karê li derve ne armanca me ye bi rastî, karê li hundir di nav xelkê de ew armanca me ye ji ber em xwe nabînin opozîsyon, em xwe dibînin beşek ji xelkê ku guhertinê dixwazin. Baş e. Gelek spas Sîrwan. Carek din tu bi xêr hatî Washington. Spas bo dema te. Belê gelê bîneran spas bo we jî ku heta vê demê hûn me re bûn heta careke din bimînin di xêr û xweşiyê de.